Serî de di şexs û kesayeta fermandar, leheng, mamosta Merwan Bedel de em hemû şehîdên azadiyê, hemû şehîdên şoreşê, hemû şehîdên vê dozê, şehîdên 74 fermanan bi bîr tînin. Bi rêzdarî, bi hurmet li ber bîranîna wan de bejna xwe ditewînin. Ji xwe îro yekemîn salvegera şehadeta Merwan Bedel bû heger di rojên pîroz de, di rojên êzî de ji aliyê dewleta Tirk e dagirker ve hat hedef girtin û gihişte karwanê şehîda gihişte asta şehadetê. Bi rastî belkî ji bo me îşekî giran bû, nexweşiyekî mezin bû. Ema nayê wê manê ku Êzidî yan jî Rêveberiya Xweser a Şingalê yan jî civaka Şingalê wê zeîf biba yan jî aloz biba yan jî ji muamera re destê xwe deyne yan jî ji pîlanên qirêjên dijmin re wê xwe xir bike. Tiştekî wisa nîne. Belkî rixmî wê eksî wê hêzekê qewetekê dide me. Gotinên wan şehîda mesela mînaka gotina gotineka şehîd dijwar hebû digot qediya me mezin em dev ji doza xwe bernadin. Ev bi xwe pirtûk in ji me re, felsefe ne ji me re, ji jiyana me re rojane perwerdekirin e. Bi gotinên wan eger em li bîra xwe re di naxê xwe de, di ruhê xwe de Em dubare dikin wan gotina em dibêjin. Bi rastî jî ev perwerde herî mezin e ji me re, ev me digihîne ber bi serkeftinekê dibe. Belkî beriya salekê û pê şeş meha em bi hevalê dijwar re derbasî rêveberiya xweser a Şingalê bûn, desteya rêveber bûn. Di wî demî de hetanekî hevalê dijwar negihişte asta şehadetê jî. Gelek zor û zehmetiyên heke me dîtîn, gelek merheleyên heke em tê re derbas nebûyîn ji me re zehmet dihatin. Me hevalê dijwar ji me re mamosteyek bû, rênasek bû, rêzanek bû. Însanekî rastî jî di tariyê de çiravê têxistin ji bo tu karibî bi rêya xwe de bimeşî. Însanek wisa bû. Lê Divê em vê bizanibin. Ji bo hemû civaka Êzîdî ez vê dibêjim. Divê gotinên Şehîd Dijwar, Mam Zekî, Şehîd Seîd, Şehîd Zerdeşt, Pîr Hemîd, Êzdîn divê ev van şehîdan gotinên wan hî bitir me bigihînin yek. Bi saya van şehîdên heke îro cihekî muqedesî weke vî Em li vê derê amade ne bi saya van şehîda ye. Heger îro yekî êzdî kare çayê Şingalê de bêje ez êzidî me bi saya van şehîda ye. Heger îro însanekî êzidî civak vê dizane. Civak vê dizane heger ku ev leheng û qehreman û xweşmêr û egîd nebane yan jî canê xwe bi qurbana vî miletî nekiribane ez di wê baweriyê de me êzidiya wê nikarîba weke niha rehet li ser axa xwe jiyan bikin. Careke dê me dibêjin Xwedê hemû şehîdên azadiyê, şehîdên şoreşê, şehîdên fermana birehimîne, serê malbata şehîd dijwar sax ba, serê hemû gelê Êzidî sax ba, serê hemû dostên civaka Êzidî sax bin yê ku rastî jî dilşewtên vê civakê ne, serê wan sax bê. Şehadet wê me bigihîne serkeftinê. Şehadet wê me pêşeroja me ronîtir bike. Em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin.